malbatên çekdarên Daişê amadekariya derketina ji kampa Holê dikin. Derketina ji kampê ji bo jina 21 salî û diya du zarokan dibe guhêsan be lê vegera wê di nav civakê de li gorî ew dibêje. Pir zehmet e. Quteyba navê wê nerast e got di temenê xwe yê 12 salî de bi çekdarekî Daişê re reviya û zewicî. Mêrê wê hatiye kuştin û ev çend salin li kampa Holê dimîne. 6 سنين انضميت للدولة وهيك طلعت من صرين. Ez ji şerînê derketim û 6 salan nava Daişê de bûm. Mêrê min hate kuştin û nûkê ez dê derkevim. Nizanim paşa roja min çi ye, bêsemiyan may me. Min bez divê cihekî bînim, bê arîşa û aramî bijîm û ji eva nexweşiyan derbas bim. Beşa herî dawî ji kampê derketiye 59 malbat û xizmên Daişê yên Sûrî derketin. Gopiraniya wan jin û zarok bûn. Li gorî raportekê çavdêriya mafê mirovan ya Sûriyayê got di serê meha hezêranan de hatiye weşandin got di 10 salên şerê Sûriyê de jorî 40,000 çekdarên Daişê yên Sûrî hatine kuştin. Malbatên Sûriyê çekdarên Daişê hejmara wan nêzîkî 16,000 malbatin. Gopiraniya wan zilamê wan hatine kuştin. An di zindanan de ne. Diya Mihemed tevî 13 zarokên xwe ji kampê derdikevin lê ew dibêje kesî wan tune ye zilamê wan hatine kuştin an di girdîgeha de ne. بدنا نرجع على بيتنا بخير وسلامة. Ez dixwazim bi awayekî ew leh vegerîneve malên xwe. Em dixwazîn ew li karî û aramî bihêde dabînkirin. û kes çûna me asteng neket û me bêromed neket. وقت نرجع لبيوتنا يعني انه حدا يأمننا الأمان. Pirsar terketina malbatên çekdarên Daişê yên Sûrî ji kampa Holê ne cihê razîbûna piraniya niştecihên Bakurê Sûriyê ye. Şopîner bawer dikin got derketina malbatên Daişê şaneyên Daişê bihêz dike. Got niha pir aktîv li navçeya Dêra Zorê. Li gorî dilbirîn xello got xêzanî û malbatên bêzilam û bêjê derên aborî û bêkarî her wisa baweriya wan bi îdeolojiya Daişê sedemên serekene got dihêle bi karanîna wan jî hêla Daişê careke din ve pir hêstan be. شخوا پرانیا مالبات گو درد کردن به سرمیانن خودی زاروکن جیز هجمار زاروکا پر و به ایدئولوژیا داعشی جی درد کردن یعنی اوش مندی هنا سری واده جه دوری گو گدرینی جی او جهانا جی د انجام شر داتن روخاندن بیکاری جی پرده به گلو چاوا او کسانا و سبه جانا خبر دوام بکن هلبت و تک خدمت داعشی گو کاره و وگرین نوا رخصتنا خو جبر گو هنا اوش مندی سری واده Heyadema amadekirina vê raporê nêzîkî 2000 malbatên çekdarên Daişê yên Sûrî ji kampa Holê hatine derxistin. Her wisa 100 malbatên Iraqî hatin derxistin û derxistina wan malbatan li rastî nerazîbûnê ve hat. Quteyba birê dikeve lê pêşaroja wê û zarokên wê nediyar e. Zana Umer dengê Amerîka kampa Holê.